خەڵکێ گوندی مژیلی دروستکردنا دوینە ji bo mar û malatên wan bi werzê zivistanê. Remezan Tahir êke ji westayên dûrustkirina dûî li gundê Dûlêcana mezin. Demê nêzîkî 40 sala li piştî dûrîna birincî mifa ji belmên birincî werdigirît. Wextê ku poyîzê dê dûrîn, wextê li derosê kir po dê donilê çêzê mî deve balma, balma bu çêlok kortînin û dê çip sewro bî çip terekterê bî dê bi xwe kêşna molû û cê horî korê ku dokan heka ekîb tenêj bît dibê te disêka ku werin horî min bûma balmê min nijinin maqsedekî şorezo bît dê balmê nijîn ewil dê dorekî çaqînin û Xelkê gundî ku li demê encamdana vîkarî alîkariya hevdû dikin dibêjin. Ji mêje ji ev kare li gundê wan dihête kirin û behsê çewaniya dûrustkirina dûî li belmên birincî dikin. Dorekê de çaqînin korîtekê em bîne dordû. Dordû de çaqînin û balmê de ke şorezo de hêt hûstoya. De balmê rexît xwe nijînît û pola de dan evê de nijinin do tar nebît buzistanê serê qûj bî do av neçî do nerizît û de gora şober dine ser bû heywana do bimînî do dengê heywana. Ji ber ku çendîn sala evî karî dikin, dizanin ku çend dûî têra mer û malatên wan dikin. Lewma li werzê payîzê heya ku zivistanê bizav dikin ku bi baştirîn şêwe dûyê xwe çêkin û biparêzin. Evel piştî birincdûrî li piştî heyva de ku me birincdûrî derosê birincdûrî em dî dûyê balmê xir vekin. Dê xir vekin çopê amilê çi xir vekin dê keyne erebanê de êk erebanê de nijînî dê bor keyn û piştî ku me bor kir dê yêre xolî keyn û dê nijînîn. Her çende li van salên dawiyê ev kare bi kêmî dihête kirin. Lê xelkê gundan ji ber mer û malatên wan de ji vî karî bernedaye û dibêjin keltûrekê kevn û dîrokiye. Zêdetirî 6 salan xelkê vî gundî mifa ji belmên birincî werdgirin û dikene dî bo mer û malatên xwe û ew dibêjin em nahêlin mer û malatên me li werzê zivistanê birsî bimînin. Taif Goran NRT Gundê Dûlêcana mezin li Sunûrê qezaya Berdereş.